ریخستنین پارتین یەکیتیا سیاسی دیموقراتی کوردی ji bo ragihandinekê bidin xelkên bajarê Hesekê gokar ji bo yekîtiyê berdewam e. Êvarek helbestê rêxistin li navenda Berzanî. Nemaya pêşî em digînin miletê xwe yekîtiya siyasî gojwarê xwe nezarî derketiyê ketî warê emelî de îro ro em wek yek partî bi yek dengî û bi yek rengî em çarekê xwe bevdor dikin. Bi beşdariya çend helbestvanên bajar yek ji wan Yunus Hemê yê got helbesta bi navê Şoreşa Sûriyê pêşkêş kir. Fazlê adarê serhildaya gel ê tê de rabû mêre dilêre. û Xalid Umar helbest avêt serçemê Xabûr. Pîrê hezar konik vedane tu bû yê ku ji ava te ditirsîn de îro şov de axa te dixuyane. û helbestvan Ednanê Saedê helbest avêt ser fêrbûna zimanê Kurdî. Gel dilşad û dilgeşe bijî dibistan bijî Kurdistan bijî fêrbûna ziman. û Mişel Osman helbesta wî bi navê kewên Gozel. Çi bikin ji quntara çiyê em tên xwar hatin girêdan li gelîkî tev gurê har. û Berzan Silêman helbesta wî bi navê Bangek ji dil. Sed cinêv rabin û rûnên ew nikarin çi bikin roj hilat û roj ava li ser me bazaran dikin dê nebînim tevgera Kurd bi yek destî kar dikin qet nabînim merov miryan ji gorê ew ra dikin. Rêxistinên partiyên yekîtiya siyasî mebesta xwe diyarkirin ji vê çalakiyê. Dixwest di vê çalakiyê de bi navê yekîtiya siyasî li bajarê Hesekê em vê çalakiyê çêkin hin helbestek şevêrkek helbestî û hin jî me name giyand wan ku wek yekîtiya siyasî li darê û va em karê û barê xwe bi hev dikin û em li ber kongrê yekîtiyê کنگره که هر چهار پارتی یکیتیا سیاسی تده بگن هف. اب چالکی وقتی جاره کمینه گله که خوازن جوی ملت رخیاب کن انه یکیتیا سیاسی نسکنی. یکیتیا سیاسی داخوازه ملته. یعنی کسی که نخوازه که اف یکیتیا سیاسی هر سری خونه خراب دبینن. یکیتیا سیاسی برای دچه و داخوازه ملته و پیک به هیویک مزن و باوریک خورد. یکیتی هردم هیویا ملت لورا بدلکی گرم چافدیری کنگرا سیاسیه به همو هستو چالاکین خواه. دارا عبدو آرک تیوی هسکی.